Me Wata Nîgarov Cumhurbaşkaniyê Rûsyayê we ez te re bêjim Rûsya Rom ve hevdu dixin berê navê Tirkiye Rom ye. Hevdu dixin ez te re bêjim ew Nîgarov gazî begê Gulî Cewar Axa dike dibêje beg tu esker bidî min. Beg kerametê beg jî ew ne. Beg devleta wî ya nikare bêje em nadime te. Anasman wisa bûye yanê serbest bin weta herbekî de û yardimê hev dikin. Yardım dikin. Destê cemaeta xwe top dike dest digirî. Roje ez ê duakî bikim û bêjin amîn. Cemaet roje bes xêr e. Ez te re bêjim bêje nîgal û esker min dixwaze. Eskerê min jî ez te re bisilman e, eskerê Romê jî bisilman e. Kî bê kuştinê Xwedê wê dinyayê sorimê min bixwaze. Bêje erke tiştekî isa hewe Xwedê emanetê xwe min bistîne ez wî tiştî newînim. Roja din nîgal û dîsa gazî dike. Doja beg du eskerê xwe koşekê disekine nekeve herbê. Xwedê Teala dêne jî dua wî bisulmanî qebûl kiriye. Doja nekeve herbê a koşekê bisekine pê sera bijim erke Romê ez yêmiş kirin tu aliyê min bikirî. Ew kalikekî me jî eynî eskerê wî ye. Hecîbayê Rosto. Hecîbayê Rosto ne? He. Êsar eyî min re evana di anlatmış kirin. Ew kalkî wî kalkê me go em ko hetekî sekinî û go la û hev xistin. Go beg hema ser pişta hespê êsa çû hat yekî Dilxîrî Ahmed Axayê Dilxîrî jê re doje, doje beg tu ditirsî. Doje ez bizirim hespa te. Îşte bisekine lezek bisekine saetek dikeve arê rengî wî xweş diwe kalkê merûf merûf vê bavê Ezo axa îşte ew jî ew jî kose ye. Hingê re rengê beg xweş bû doje beg te gava din rengê te ne xweş û niha te şera te xweş e doje merûf gava din eskerê Romê tam îsabet dikir topê. Niha eskerî kete hicûmê kete binê topê top da lê ew nake. Gol hev xistin. Hecî go gol law hev xistin hev xistin goja son roja duduya go zivirîne sungiya. Go law weda emrê sungiya dan go eynî serî meriv pez bek ça hevdu dan dike. Gosa zimîn lê çêbû go hev nexistin. Hev kişiyan du cara iza go cara sisiya êsa re bêjin go sê hewan nav xwe da go ne em lawkê Mêrdînê ne. Go kişiyana nav hev go law şinca da ûris Romê nikarî. Min gotê min go min go hecî elhamdulillah çok şükür. Min go hecî ya hesekê Mêrdînê sabûn go law du hewî şehîd ketin yekî wî sax bû. Û Musaka îşte re piştî Begê Gulî Cewar Axa em bê çend sal peyî eva pişta şerê wan 1893 wan da ye ha. 1893. Tabi tabi de du cara mahacir du cara mahacir bûn. Şamiya wî erke ew hewe Mehmed Emîn e. Ew gundî Redkî ye. Ew gundî Redkî ne wisa? Ew gund me bihîstiye.